Li Rojavayê Kurdistanê îro bi taybet û li Qamişlo projeya avakirina xanên pez bûye rojevek. Her kes behsa wê dike. Xelk ên li wan gundan bi taybet gundewarên Tirbespiyê ji vê yekê nerazî ne. Dibêjin vê projeyê li cem me çê nekin. Piştî vê yekê îro şêniyên gundê Gir Siwêr û şaredariya bajar a Qamişlo li hevdû civiyan û ev proje li gor agahiyan bi rengekî demkî hatiye rawestandin û ev dosya birine ber destê parêzgeha Hesekê. Biryar bû ku îro Şaredariya Gel a Qamişlo bi merasîmekê dest bi projeya avakirina xanên pez li nêzî gundê Girswêr ê Tirbespiyê bike. Lê şêniyên gund li hemberî projeyê xwepêşandaneke aştiyane li dar xist û rê girtin. Paşê civînek di navbera nûnerên gund û Şaredariya Qamişloyê de pêk hat. Di wir de biryar hatiye girtin ku xebatên projeyê ji aliyê gund ve bi demkî ve were rawestandin û dosyaya wê ji bo nirxandinê ji bo parêzgeha Hesekê were şandin. Şêniyên gundê Girswêr, Sîha Mezin, Xirêçka û Xezna projeyê napejirînin û dibêjin ku proje dikare ziyanê bide jîngehê û deverê bi xwe re gemar bike. Xiznaya Xirêçkaya Girê Swêra Sîhaya we Hesûd li derê haya. Em pênc gund in. Em gelkî wê tadel me yê. Ji ber ev mentiqa me gelkî xweş a. Yanî belkî dibînê ji kê xelkê xelkê çûyî derve exlibeya vegerihane. Vegerihane xaniya ava dikin li wir. Belkî ev 25 çar salê bî ji kê derve bûm ez hatim. Min xanî li vir ava kir. Li ber xerîbî me got mê di vir de mentiqa me gelkî xweş e. Avakirina xane gelkî tadel me tê. Daxwaza we çi ye? Daxwaziya me bisekinê. Xem nake. Ev erd ê me bû ê rehmetiyê bavê min bû ev na. Me got ber sazî ne ava kin. Saziya rêveberiyê tişkî ey sazî tê de. Ber misteşfe bê çi sazî bê mişkil cem me nîne. Çi sazî bê park bê çi bê mişkil cem me nîne. Bes nexan. Ji ber de niha rast erdê me ye bes em didin xem nake çi sazî bê ber vekê rêberî ber vekê. Ti mişkile cem me nîne. Bes xan mişkilek e. Erdim ev gundê em pênc heft gund li bixane hevdû. Ev ev xanê hana ke tadel gunda dikin tadel me dikin. Bi xan bi xanî me zeliqîna. Erd digihê mala me digihê gaziya me digihê mezraa me digihê digihê gundê me sehêkî erd. Ev erdê xana. Xan cema melqîna xet ehmer e çênabê xan na hecera esas û ne betîx. Em qebûl nakin xana. Em ê tişek medresek bê hedîqe bê tişek bê em qebûl dikin mişkile ji me re. Bes em ka xan qebûl nakin. Yanî zîra em bêjin zîra te çi esasî te erdê me serandiye belediyê. Û belediye bê heq bêje em me îtiraz qedmandiye belediyê li Hesênê.